Şîrovekarê siyasî Ebdurehîm Semavî ji Enqerê li gel min e. Kek Ebdurehîm tu bi xêr hatî. Sax bî. Çi rê hene Kek Ebdurehîm ku pêwendiyên hikûmeta Tirkiye û Rojavayê Kurdistanê baş bibin? Her demê em dibînin û dibîsin tehdîdên Tirkiye li ser Rojava zêde dibin. Mesela îro jî otomobîleke asayîşê li Kobanê hate bombebaran kirin. Çawa ev krîz dikarin nemînin? Rê çi ne? Aslında rêk jê re heye, ne gotin. Bes ev riya danûstendina dewleta, danûstendina civaka, danûstendina dîplomasî û siyasî li ser menfaetê ye. Menfaet ku tifaqa menfaetê yekîtî çêbibe, wî çaxî rê jî jê re vedibe ji bo çareseriyê rê vedibe. Bes îro hikûmeta Tirkî li ser menfaeta xwe piçekî a rastî zêde pirsgirêkê wê hene. Çi dibêjê? Dibêjin menfaeta hikûmeta Tirkî û danûstendina vê civaka Rojava ku bi Amerîka re û bi Îsraîl re danûstendinê ditîne ew ziddê ziddê menfaeta dewleta Tirkî ye. Li ser vê yekê dixwaze gelê Rojava ew civata Rojava danûstendinê xwe rast bi rast bi hikûmeta Tirkiyê re deynê û tifaqî di nav wan de her du de çêbibe. Ew vê dozê dixwazin bes li vir kehrebe çûn ez texmîn dikim. Ez dibînim min ê bigota kek Abdurrahîm min ê bigota niha baş e binê ser xêrê be. Li her derê ev krîza kehrebê heye yanî nizanim ev mentiqeyên me Baweriya mirov bi kehrebê tune te dîş nişkê ve kehrebe çû niha dîmenê te gelekî baş dibin. Baş e. Tirkiye Tirkiye her demê dibêje xwe ji Amerîka qut bikin ji bo Kurdan. Ji Amerîka dixwaze ku xwe dûrî Kurdan bixe lê Tirkiye çi gavê davêje ber bi Kurdên Rojavayê Kurdistanê ve ji bo ku Kurd jî nêzikî Tirkiye bibin. Niha Kurdê Rojava û nerîna dewleta Tirka divê Kurdê Rojava û Kurdê nav Tirkî tifaqa wan ne yek e. Yani em dibêjin örgüta PYD û a PKK û a di hundir de dem bi navekî nû niha berê HDP û niha kirine dem tifaqa wan ne yek e. Xwe ne xwe bi serê xwe ne. Hinek bi Îran girêdayîne, hinek bi hikûmeta Sûrî girêdayîne, hinek bi Îsraîl girêdayîne, hinek bi Amerîka girêdayîne. Hikûmeta Tirka dixwaze tifaqa wan yek bê û bes danûstandinê wan bi dewleta Tirka re hebe. Ew dibêje qedera miletê Kurd ê Rojhilata Navîn tevî bê Tirka nikarin qederek nû ava bikin ya jî jiyanek nû ava bikin. Aslında bi nerînek di mero binerê qedera miletê Tirk jî distê Kurda de ye, a Kurda jî distê Tirka de ye. Vê vê nerînê hikûmeta Tirka tîne ziman û dibêjin neyên lîska Amerîka û neyên lîska Îsraîl. Çunkî îro sînorê ku Rojava û dewleta Tirkî sînor tevî dergiyê Rojhilata Navîn e. Dewleta Tirka ev derî naxwaze bê girtin bi destê Amerîka û bi destê İsraîl naxwaze bê girtin. Dixwaze di bin kontrola wî de be, di bin emrê wî de be ya jî di bin menfaeta wî de be, danûstandinê wî de be. Sala 2014 de wî çaxî lîderê serokê PYD Salih Müslim hate Tirkî xwestin danûstandinê bi hev re çêkin. Bes di wê dönemê de Serokwezîrê Tirka Ahmet Davutoğlu piçekî dilxweşî bi dilxweşî gav navêt. Ji ber wê yekê de ew jî bêtir bi dûr ketin û danûstandinê xwe bi Amerîka girêdan. Baş e. Niha hewlda yanî niha Kak Abdurrahîm tiştekî vî rengî jî dibe. Meselen 2014 te got hevdîtin çêbû, Salih Müslim li Enqerê bû, li gel rayedarên istixbarata Tirkiye hevdîtin pêk anîn. Şansekî niha şansekî weke 2014 heye? Yani gav avêtina partiya PYD go müsbet bê erê şans heye. Lê gav avêtin wexta li gel Amerîka bimeşê, li gel İsraîl bimeşê ew şansê xwe bi destê xwe winda dikin. Ê ma çi îspat hene ku Kurdên PYD'ê li gel Îsraîlê pêwendiyê wê hene bi rastî min nizanîbû. Li gor îstixbarata Tirkiyê ev e îspat heye. Li gor îstixbarata Tirkiyê îspat heye. Bes wilo difikirin. Dewleta Tirka wilo difikirin. Baş e. Me Kurdên Rojava xetereke cidî li ser asayîşa Tirkiyê çêdikin. Her demê dibêje Tirkiye dibêje ew li ser asayîşa me xeter in. Metirsî çêdikin. Metirsiyeke wiha heye rast? Belê heye yani gelek danûstendinê îstixbaratê derdikevin holê ki ku vê tirsê ji dewleta Tirka re çêdikin. Yani tiştê îstixbarata danûstendinê PYD û Mossadê, danûstendinê PYD û CIA vana hemî tînin holê divê ev ji me re tirsek mezin e divê em vêna berteraf bikin yani hikûmeta Tirkiye jî wilo difikire ji aliyê xwe de. Yani eger niha statuyeke Kurdî li Sûriyê çê bibe weke ku li vê derê heye Tirkiye wê li dij be yan jî tenê Tirkiye li dijî PYD'ê ye. Tirkiye ne li dijî miletê Kurd e. Dibêjê mesela îro 4 milyon nêzîk 4 milyon 4 milyon û nîv Kurdê Sûriyê hene, 2 milyon zêdetir ji derve ne. Ev ne îrada Kurdê Rojava ye. PYD ne îrada Kurdê Rojava ye. Tirkiye wilo dinerê. Bes mesela Kurdistana Iraqê dibêjin îrada wan hemin îrada wan e wêna qebûl dikin. Feqet ê Rojava dibê ne îrada gelê Kurdê Rojava ye PYD. Wêna qebûl nake Tirkiye, hikûmeta Tirkiye. Aha, 11 mehê Kak Abdurrahîm, 11 vê mehê hilbijartinên şaredariyan wê çê bibin yanî yanî rêveberiya xwe ser plana wê yekê kiriye. Tirkiye dibêje ez rê nadim hilbijartin çê bibin. Tirkiye çima wê rê nede hilbijartin çê bibin? Yani dibê ew lîska Amerîkayê ew dixwaze dewleta Sûrî bike du bendî sê bendî ji ber menfaeta İsraîl vêna dike û tu Niyetên wan ji bo gelê Kurd û selameta gelê Kurd tune. Dibêjin ev timama hesabê Îsraîl e. Li ser vêna dike ev hilbijartin ne ji bo menfaeta gelê Kurd ê Rojava ye. Wêna dibêjin. Dîsa kahreba me çû bibûre. Kahreba dîsa çû ez dibînim. Em Kurd kak Abdurrahîm em Kurd fêrî qutkirina karebê bûne yanî ji me re zêde ne ne xerîb e. Ne em ber berê li tê Belkî li cem we jî wisa bû. Mesela li cem el Kobanê em ber fanosan mezin bûne. Me li ber fanosan dixwend. Lûksê li ber lûks û lem. Ez li ku min dizanê. Li ku Yani ez de teqrîben 500 metre nêzîkî kulliya Reîsî Cumhur im. Yani hew qasî li min jî kare bedire ez çav. Yani eger tu ew qas 500 metre nêzîkî cihê Serokomarê Tirkiye û kerebe qut dibe ne? Wê demê li cihê din kerebe qut bibe gelekî normal e yanî. Mirov gerek aciz nebe. Baş e. Pirsa dawiyê berî kerebe qut bibe. Ji Kurdên Rojava çi tê xwestin? Çi pêşniyar dikî? Ji bo ku ev krîz nemîne, ev problem nemînin. Aslında daniştendinê dixwazin bînin cih. Yani hikûmeta Tirkî, îstixbarata Tirkî dixwaze PYD û Kurdê Rojava bi li gor menfaeta Kurd û Tirka bi hev re ji nû ve ava bikin. Ne bi destê Amerîka, dixwazin bi îrada xwe derkevin holê, têkevin meydanê. Yanî ne bi destê Amerîka û ne bi destê Ewropa û ya jî Îsraîl. Sadece bi îrada xwe werin rûnin li ser masê. Aslında berê ez têket ez ketim nav wan. Yani çûn û hatina min bi xwe hebû. Ez em dibêjin arabulucî yani wek ez ketim nav PYD û hikûmetê. Bes niha ew derî girtine. Kê girtiye? PYD girtiye. PYD ji ber çi girtiye? Yani ji ber ku danûstendinê xwe û Amerîka jê bi dûr nakeve, naxwaze wan menfaetê sîlah û teknolojî û ekonomî jê bi dûr bikeve. Çunkî menfaetek zêde ji wan distînin, ji Amerîkan distînin. Hikûmeta Tirkiyê jî vêna naxwazit. Aha, Kak Abdurrahîm, tu di navbera PYD û hikûmeta Tirkiyê de navbênkar bûyî? Kêş te xwest ku tu navbênkarî bikî? Salê berê yanî 2013 da 14 da wî şexê ez diçûm û dihatim belê. Yanî ji her du aliya ez dixwestim. Yanî ne alîkî tenê. Kî bû sebeb ku ew kî bû sebeb ku ew hevdîtin neçin serî bi ser nekevin? Ahmet Davutoğlu. Ahmet Davutoğlu bû sebeb ku hevdîtinên Tirkiye û PYD'ê neçin serî? Yanî ew wî pirsgirêk derxist, piştî pirsgirêk derket pê ve jî danûstendin qut bû. Gelek spas. Kêfxweş bûm ku tu ji Enqerê mîvanê min bûyî. Abdurrahîm Semavî şîrovekarê siyasî û navbênkarê di navbera PYD û hikûmeta Tirkiyê de mîvanê min bû.